Gurg û şivan. Ramon şivanekê biçîk e. Li gundekî dijît. Hemî rojê ew pezê xwe digel xwe dibete çûl û nihalên li dûr gundî ta biçêriyên li bin sîbera darekê dirînît û çavdêriyê li pezê xwe diket. Demê ew gilûgiyayî dixwin. Di demê nîvro pezê xwe dibete li ser rêbarê da avê vexwin û paşan ew li bin sîbera daran bêhna xwe vedidin û li êvariyan careka dî gilûgiyayî dixwin û li berî rojava bibît raman pezê xwe berev gundî diînît û hemî yên têr bûn. Û hemî rojê ev kare dubare dibît. Heta raman dilteng û bêzar bûy li karê şivaniyê. Hevalên wî û hemî zarûyên gundî yariyan dikin û demên xweş digel êk dibûrînin. Ji ber vê çendê ramanî êdî karê şivaniyê nebet. Carekê demê raman digel pezê xwe da hizirek bû hat. Ramanî got ez dê gazî kem. Gurek hat. Li wî demî xelkê gundî hemî dê wê hizirê ken ku gurek yê hatî da pezî bixwût. Ev ca hemî dê hên harîkariya min ken û dê karekê dilxweş û dilveker bît eger ew hatin û çi gûrik nedîtin. Piştî demekê kêm Raman çû li ser dareka bilind û gazî kir. Gûrik hate pezê min. Hewar e, hewar e. Gundî hemî li dîv gazî û hewara wî hatin û her kesekî parçedarek yê di destî da. Xelkê gundî gote Ramanî, Kanê gurik? Raman kenî û got, Min direw dikirin. Çi gurik nehatîne û çi pas nexwarîne. Gundî gelek tûre bûn û got, Direw reftareka xirab e û hişyar be, ji carên dî dubare nekeyî. Raman gelek dilxweş bû bi vê yariyê ya hemî gundî pê tûre bûn û got, Gaziya min hemî xelkê gundî înane vêre. Çendî meneke pêkenîn bû. Ez dê du rojên dî yan sê rojên dî xwe digirim û careka dî vê yariyê dê dubare kem û dê careka dî jî gelek keme kenî. Du roj borîn û li roja sêyê demê Raman digel pezê xwe û xelkê gundî hemî yên mijîlî karên xwe. Dengê gazî û hewaran hat, gurik hat, hewar e, gurgî pezê min xwar. Gundiyan karê xwe hêla û dest dane dar û bêran û di hewara ramanî çûn û gote şivanî, Kanê gurig? Ramanî got. Çi gurik nehatîne. Min yarî dikirin. Hemî herin bû ser karên xwe. Raman gelek kenî. Demê hemî gundî berev gundî zivirîn û hemî hest bi tûrebûnê dikin. Çunkî ev e du car e Raman wan dixapînît. Piştî çend rojan demê Raman li bin sîbera darekê pezê li dûr wî çêrît dengekê seyr hate guhên wî. Berê xwe da pezê xwe yên ditirsin û her pezek bû cihekî yê direvît. Ev care gurg bi dirûstî hatî dest pê kir hêriş kire ser pezî. Roman gelek tirsiya li ser dareka bilind serkeft û gazî kir. Gurg hat, hewar e. Gurg hate pezê min. Xelkê gundî gazî û hewarên ramanî guh lê bûn lê kes li hewara wî neçûn. Hemiyan got, Ev e dengê raman ye. Wek her car yê yariyan bi me diket. Çi gurik nehatîne. Ew yê direwîn e û dê bi me kete kenî. Wek carên dî ev care em kes di hewara wî naçîn. Gurgî hemî qazên wî xwarin raman û wî li ser darê her yê gazî diket. Gurek yê pezî dixwit. Ji min bawer bikin. Lê kesê jê bawer nekir û kes di hewara wî neçû. Gurgî hemî pezên wî kuştin û çû. Raman li ser darê hate xwar kirî û got, Xwezî min Direw nekiribûne. Xwezî min gundî nexapandibûne û min tirane bi wan nekiribûne.